Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navê danûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş godarên hêja îro 23 Tirmehê 24 Tirmehê 2025 pêncşem li Brükselê saet 9 li Amedê de. Em ê nûçeyên serê sibê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Walîtiya Şirnexê ji bo talankirina xwezayê ketina daristanan qedexe kir. Li Şirnexê talankirina daristanan ku pênc sal in di bin kontrola leşkeran û bi destê cerdevanan tê kirin dewam dike. Walîtiya Tirkiya li Şirnexê duh bi behaneya gumana şewatê qadên daristanê heya yekê Îlonê qedexe kir. Bi biryara walîtiyê re ketina hemû qadên daristanê yên di nava sînorên bajarê Şirnexê de ji 22 Tirmê heya yekê Îlonê hatiye qedexekirin. Çavkaniyên herêm jî ragihandin ku li van herêmên ku walîtiyê ketina wan qedexe kiriye pênc sal in di bin çavdêriya leşkeran û bi destê cerdevanan Qirkirina xwezayê tê kirin. Heman çavkaniyan got ku ev biryar ji bo ku cerdevan bi rihetî qirkirina daran bikin hatiye ragihandin. Çalakiya rûniştinê ya ku li Cenevreyê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo di meha 55an de dewam dike. Çalakvanan di keseta Şehîd Sara Hogir, Cudî Amed û Hozan Serhat de hemû şehîdên azadî bi bîr anîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê Komîteyê Çalakiya Cinevê Veysel Kuşkana di axivî û salvegera sêzdemîn ya Şoreşa Rojava silav kir û got, Rêber Apo gavek dîrokî avêtiye. Tevgera Azadiya Kurd jî bi şewitandina çekan ev gava dîrokî di asta herî jor de dest pê kirin. Aştî ne yekaliyê, divê bi gavên şenber were pêkanîn. Piştre Hevserokê Navenda Civaka Kurd a Demokratîk a Cînevê Osman Tekîn axivî û bal kişand ser Peymana Lozanê û got, Bersiva herî xurt a li hemberî rejîmên ku îro vê statûkoyê didomînin modela çareseriya konfederal a demokratîk a Rêber Apo ye. Osman Tekîn got ku nûnerên partî û saziyên ji çar parçeyên Kurdistanê tevlî meş û mîtînga ku wê di 26ê Tirmehê de li Lozanê were lidarxistin bibin. Civînên Aştî û Civaka Demokratîk berdewam dikin. Rêxistina Dem Partiya Kocaelî di çarçoveya Civînên Aştî û Civaka Demokratîk de li Navenda Çandê ya Yunus Emre civîna gel li dar xist. Hevserokê Giştî yê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan ji parêzerên Buroya Hiqûqê ya Sed Salê Îbrahîm Bîlmez û endamê Meclisa Partiyê Hasîp Şen tevlî civînê bûn. Piştî rêzgirtinê Tuncer Bakirhan axivî got, Em ji bo kareke pir girîng û baş li vir in. Di her hevdîtina me de em zext û êşan dipeyivin, lê vê carê em ji bo axaftina li ser aştiyê li hev kom bûne. Eger em bi ser bikevin em ê Tirkiyeyeke demokratîk biaxivin ku 86 milyon tê de bi azadî bêhna xwe vedin, ji ber ramanên xwe neyên girtin. Bakirhan diyar kir ku gel, kedkar û bindest bên ba hev dikarin aştiyê bi dest bixin. Em naxwazin kes ji ber ramanên xwe bikeve girtîgehê de. Em dixwazin gelê Tirkiyeyê bêyî tirsa lêdana dereyî deriyê xwe bi hêvî li pêşerojê binêre. Bakirhan herî dawî got Birêz Abdullah Ocalan 27 sal in di hucreyê de tê girtin, dîsa jî bawer dike ku wê aştî li vî welatî bi ser bikeve. PJAK'ê şehîdên berxwedana Qendîlê bi bîr anî. Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê PJAK'ê bi daxuyaniyekê çar şehîdên di sala 2011 an de li Qendîlê devera Zimziran ya Rojhilatê Kurdistanê şehîd bûn bi bîr anî. PJAK'ê got şehîd Egîd Toşpa, Sarya Onur, Şahan Dijrabûn û Têkoşer Viyan Lehengên gelê Kurd bûn û heta nefesa xwe ya dawî di lehengiyeke destanî têkoşîn kirin. Pijakê da zanîn ku piştî êrîşa artêşa Pastaran ya li ser herêma Qendîlê çar lehengên nemir bi fedayane li hemberî êrîşên qirker wêranker rawestiyan. Hevriyên me ispat kirin ku bi saya têkoşerên wiha tevgera azadiya gelê me qet bi rêbaz û şêwazên hovane û qirker nayên tunekirin. Fedakariya wan bû sedema nivîsandina destana Qendîlê û têkbirina plana dijminên dagirker. Pijakê ji malbatên şehîdan û gelê Kurd re ser sayek xwest û nasnameyê şehîdan wiha eşkere kir. Tayîp Rehîm bi nasnav Egîd Toşba di sala 2000 sala 1981 an de li Sine ji dayik bûye di sala 2000 î de tevlî nava refên gerîla bû. Nurcan Demir bi nasnav Sarya Onur di sala 1980 î de li Îdirê ji dayik bûye di sala 1998 an de tevlî nava refên gerîla bû. Îsmaîl Yaman bi nasnav Şahan Dijrabûn di sala 1986 an de li Wêranşehirê ji dayik bûye di sala 2008 an de tevlî nava refên gerîla bû. Selahattin Seîdî bi nasnav Têkoşer Viyan di sala 1984 an de li Banê ji dayik bûye di sala 2007 an de tevlî nava refên gerîla bû. Em li ber têkoşîna birûmet a dayika Emîne bi rêzdarî bejna xwe ditewînin. Federasyona Demokratîk a Elewî, FEDA û Yekîtiya Jinên Elewiyên Demokratîk, DAK, DEKAP, bi daxuyaniyeke hevpar dayika Şemiyê Emîne Ocak bi bîr anî. FEDA û DEKAP gotin dayika Emîne Ocak xwedî li hemû welatên li ser vê xakê hatine windakirin derket. Heta nefesa xwe ya dawî li dijî înkar, zext û aqlê dewletê yê kujer têkoşîn kir. Ew ne tenê dayika Hasan Ocak bû, dayika hemû zarokên ku li Cizîr, Lîce, Dêrsîm, Pirsûs û Roboskê hatine şehîdkirin bû. Ew ne li salonên dadgehê, li qadan, kolanan û li edaletê geriya. Em li ber mîrateya têkoşîna birûmet ya dayika Emîne Ocak bi rêzdarî bejna xwe ditewînin û soz didin ku em ê di riya wê de têkoşînê bikin. Di heşt rojan de sê jin hatin kuştin. Komeleya Mafê Mirovan a Kurdistanê ragihand ku li Îran û Rojhilatê Kurdistanê Di heşt rojên dawî de sê jin hatine kuştin û pênc jin jî ji neçarî xwe kuştine bûne. Komeleya Mafê Mirovan ya Kurdistanê ragihand ku di nava heşt rojên dawî de jina bi navê Çunur Ebasî li bajarê Dêhgulan, jina bi navê Ferzane Sadîqî û Îlham Salarî jî li Xurram Abad hatine kuştin. Jinên bi navê Mehtap Fetahî, Aydin Pursufend, Soma Biradestî, Ewîn Abdulezîz û Semîre Muîn jî neçarî xwekişine bûne. Kolberê ji aliyê hêzên Îranê ve hatibû birîndarkirin, jiyana xwe ji dest da. Kolber Newsê ragihand ku kolberê Kurd Latîf Yeqûbî 45 salî li navçeya Selmas ya Urmiyê ji aliyê hêzên rejîma Îranê ve bi giranî hatiye birîndarkirin. Yeqûbî heşt heft roj in li nexweşxaneyê dihate dermankirin û jiyana xwe ji dest da. Kolber Newsê destnîşan kir ku Yeqûbî zewicî ye û bavê zarokekî ye. Hêjayî bibîrxistinê ye ku di sala 2024 an de li Rojhilatê Kurdistanê 52 kolberên Kurd hatine şehîdkirin û 131 kolber jî hatine birîndarkirin. Li Dêrazorê endamekî Hêzên Ewlekariya Hundir birîndar bû. Navenda Ragihandina Hêzên Ewlekariya Hundir li ser malpera xwe ya fermî daxuyaniyek da û got duh saet di çardehan de çeteyên şaneyeke terorîst bi motorsîkletê li gundê Sewa êrîşeke Xapînok li dijî endamekî hêzên me yên li noqteya kontrolê pêk anîne. Çeteyan damançe bi kar anîne û endamê me bi çar guleyan birîndar bûye. Navendê got ku birîndar rakirine nexweşxanê û rewşa tenduristiyê wî di bin çavdêriyê de ye. Hêzên me niha ji bo şopandina sûcdaran û radestkirina wan ji dadgehê re dixebitin. Êrîşên bi vî rengî nikarin me ji parastina xaka xwe û gelê xwe dûr bikin. HTŞ çeteyên ku Elewî kuştin parast li Sûriyê desthilatdariya demkî di meha Adarê de ji bo lêkolînkirina komkujiyên li Lasqiye û Tartusê Komîsyona Neteweyî ya Lêkolînkirina Heqîqetan ava kir. Komîsyona HTŞ a ku di bin sîwana artêşê de hatiye avakirin Di raporê amade kiriyê de komên çete parastin. Di raporê de hatiye diyarkirin ku li peravê Sûriyê herî kêm 1426 kes hatine kuştin, nuht ji wan jî jin bûn. Lê navê kujeran nehatiye eşkerekirin. Serokê Komîsyonê Jum Al Anzî diyar kir ku lîsteya 298 gumanbar û 265 gumanbarên ku tevlî êrîşa Elewî ya li dijî hêzên ewlekariyê bûne amade kirine. Ferhan eşkere kir ku heta niha 31 kes hatine girtin, şeş kesên din jî ji ber bermahiyên rejîma berê ne û hatine girtin. Belê guhdarên jê me nûçeyên serê sibê pêşkêş kirin ana xatire we dem baş.